Jî birêz Fêsal Yûsif endamê Desteya Serokatiya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê mêvanê min e. Birêz Fêsal dema te baş be, spas ji bo amadebûna te. Kongira we ya çaran bi dawî hat. Em pîrozbahiyê li we dikin. Di destpêkê de eger tu ji me re behs bikî çi guhertin di ENKS'ê de, di sîstema ENKS'ê de çêbûne di kongira çaran de? Spas. Yanî kongir hat wextekî de piştî heft sala yanî kongirê sisiya 2015 bû ev niha em di sala 2022 hatin. Yanî em ser sekinîn ji xwe yanî wedayê siyasî ne ê kongirê berê ye ew tiştê ku hey. Ser hat sekinandin, helwest ew tê de ser hat sekinandin. Çawa em karibin têkiliyê bi xelkê opozisyona Sûrî timamî re bikin, ne alîkî tenê. Çi kesê bawer bi mafê mirova, bi rêzgirtin ji mafê miletên Sûrî re, çareseriya siyasî li ya li gor biryara 2254, bi qasî wêna jî çawa em karibin yanî xurttir bikin. Karê xwe di hundirû de bi pêkhata timamî re. Tekezî li ser wan mesela timamî kir. Ez dixwazim bêjim yanî di meseleyê siyasî de tiştek nema û di rapora we de wa îşaret kir tiştê di daxuyaniya civata talî de hatî tiştek nema û li ser nehate sekinan. Bi aliyê rêxistinî jî yanî erêkirinek li ser tiştê ku ew proje hatî qedimandin timamî. Erêniyek li ser bû. Ez dixwazim ez bêjim ofîsê wê, destayê wê yanî bi rengekî her kesayetî, her kesek wê nimênê bê behr tê de wê cihgirtî bê. Nimênê yanî qonaxa pey re em çawa bira karibin karê xwe aktîf bikin ji berê bêtir. Em bînin yanî gelkî barê me wek encûmen. Henî kurdî girantir dibê ji ber ku em xwe dibînin xurt divê em kar û bar di ber xelkê xwe yê Efrînê de, ê Serêkaniyê, ê Girê Spî, cihê dî çawa em dengê xwe digihênin xelkê îro ku em nehêlin êrîşeke dî va deverê me çê bibê, bibê bin careke dîtirê koçberî û li aramiyê bê xistin. Birêz Fêsal em ê em ê li ser operasyonê rawestin em ê baş e. Lê hema di vir de niha yanî raporta siyasî em bêjin bernameya siyasî sîstema bingehîn di dawî daxuyaniya we de jî ev yek hatibû zelalkirin. Yanî tu guhertin tê de di helwêstan de çêbûne yan na? Na na yanî ti ew guhertinê ku dibêjê bingihî di aliyê meselê me programa me siyasî ya ku berê em ser dimeşin daxwazê mafê miletê Kurd û meselê demokratiyetê tendurê Sûriya de û avakirina Sûriya dewletek federalî mafê miletê Kurd tê de yanî tiştek ji wê nehatiye guherandin helwestê me Yanî ew helwestê ku berê em dixebitin cihê mixabinî ye, Sûriye heta niha tiştek çareserî tê de çê nebûye ku mirov karibê ji halekê bikeve halek dîtirê. Belê. Baş e, te niha jî behsa operasyona Tirkî kir. Yanî helwesta Kongra Çaran ji vê yekê çi ye? We çawa bang li Tirkiye û PKK'ê kiriye ku Rojavayê Kurdistanê wekû qada şer ji xwe re bi kar neyînin? Yanî ême ême em dibînin. Alo? Alo. Belê mamoste. Dengê te tê, kerem ke. Birêz Fêsal dengê te tê, kerem ke. Nizanim eger pirsa min gihiştibe te yan ez dubare bikim. Pirsa min derbarê peywendî Belê mamoste Fêsal, nizanim pirsa min gihişte te yan ez dubare bikim. Kerem ke dubare Belê, derbarê operasyona leşkerî te jî di destpêka axaftina xwe de te amaje pê kir. Yanî helwêsta Kongra Çaran ya ENKS'ê derbarê van şer û pevçûnan, êrîşên asmanî yên Tirkî, behsa êrîşa êrîşeke bejayî tê kirin. Wa çawa bang li Tirkiyê û PKK'ê kir ku Rojavayê Kurdistanê, bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê wekû qada şer di navbera PKK û Tirkiyê de nekin? Yanî ebeden yanî ême em wek miletê Kurd li Kurdistana Sûrî her wextî ême em çareseriya qediya Kurdî di hundirûyê Sûriya de dibînin çareser bibê. Wek yek ji va qedayê ku di hundirûyê Sûriya timamî de beşek sereke ye ji qediya Sûrî. Û ser wî esasî em kar û bar dikin û em dibêjin rêzgirtin divê ji deverê Kurdî Sûrî re û ji heremê me re bê girtin. Ne bê sahek ji tasfiyata re. Em bi piştgirtina miletê xwe li Bakur, li Bareş, li Başûr dikin. Qasî wê jî ev der divê rêzgirtin jê bê girtin. Ya ez tekeziyê li ser dikim îro ev gef in ku dibin û êrîş in ku yanî bejayî dixwazin bibin. Ez dibêjim Tirkiye berî her kesî zanê û alem zanê yanî çareseriya leşkerî ebeden nebûye û ne dibê yanî tenê tiştê ku dibê dibê bingehek ji koçberiyê re divê bingehek ji ji binpêkirina re dibê Bingehek ji guherandina demografî re wek ku ev li ber çavê me li Efrînê, li Serê Kaniyê, li Girê Spî. Îro jî em dengê xwe digihênin û me gihandiye. Kesên navdewletî ê manî heke Amerîkan in, heke Rûs in ku karibin vê êrîşê nehêlin herê serî ji ber xelkê û guh bidin çareseriyek siyasî ku çareseriyek siyasî ji girîza Sûriye re bi tevayî bê danîn û di nav re mesela Kurdî jî bibê miletê Kurd bibê şirîk di welatê xwe de di Sûriye de. Baş e. Birêz Fêsal derbarê hebûna we hûn wekû enekesê di îtîlafê de, her wiha helwêsta we ji rejîma Sûriyê wê çawa be? Yanî ême ti carî guherandin em nerînê me em wek Kurd, em wek tevgera Kurdî, em wek Encûmena Niştîmanî Kurdî Ema yanî cihê me em di nav opozisyonê de ne. Ji ber projeyê ku ser tunekirina Kurd heta niha û dimeşin ne ku hatine hilanîn, ji aliyê vê rejîmê ve yanî kesekî destê vê rejîmê negirtibû ku çareser bike. Ji projeya heyî, ji qanûna 49, ji hîzamê, ji ihsayê, ji tunekirina Kurd bi her awayî Ev rejîm heta îro dike. Ji ber wilo jî xwestinê me me digot daxwazê miletê Kurd bi girêdayîne bi mesela hatina rejîmek demokratî û mafê miletê Kurd tê de bi cih bibe. Em ser wî esasî em xwe dibînin û ji bo wê jî em di nav îtîlafê de ne wek çarçewek opozisyonê em wilo xwe dibînin. Lê tiştek heye ji bîr nebê Ême di Îtîlafê de jî wextê wesîqa ku me îmze kirî bi hevdû re ser meselê mafê miletê Kurd, tenduristî Sûriya û demokratiyetê û pênaskirina qediya Kurdî bi xelkê Sûrî taybetmendiyek me jî heye. Ê me jî rêzgirtinek ji wê taybetmendiyê re divê bê girtin. Her wextî tiştê ku em bînin berjewendê miletê me em ê tê de bidine xuyakirin û em ê helwesta tê de bidin. Em ê nemênin devgirtî ji çi karê ku bê kirin bi navê filan em ne partiyek in em Îtîlafek in, tiştê ku em bibînin ku helwesta em bibînin ku berjewendê miletê me tê de nînin û tiştê ku derkevî berûvajî berjewendê miletê me her wextî heqekî em bidin xwe, em raya xwe bidin wek ku di gelek mihetata jî me daye. Baş e. Hinek em ser Efrînê rawestin. Me dît ku di vê dema dawê de Desteya Tehrîr Şem jî derbas bû. Her wiha komên çekdar di binpêkirinên xwe de li Efrînê, Serêkanî û Girê Spî berdewam dikin. Yanî hûn ê bi çi karekî rabin piştî ku kongera we bi dawî hat derbarê van her sê bajaran de? Yanî yek ji biryarê ku hatî girtin ez dixwazim ji te re bêjim. Yanî aktîvkirina karê Encûmena Niştimanî Kurdî li Hundirûyê Efrînê. Encûmenek me yanî li Efrînê heye yanî ti carî me nesekinand. Nikarin karê xwe rabin ji ber ku Ka ew ewdana taybet hene dûr de. Me ber pê daye aktîvkirina karê encûmenê li hundirê Efrînê ku karibê ew encûmen kar û barê xwe bike û tiştê ku weke dibêjê tê xwestin karibê bike. Karê me karek siyasî ye. Her wiha em ê karibin encûmena xwe li wê dirê li cihên dî wek Serêkaniyê wan e li gor gorêdanê em karibin aktîv bikin. Belê. Dawîn pirs Mamosta Fêsal derbarê bêjin di warê rêxistinî de ye. Wek em zanin desteya giştî hatî hilbijartin. Karê wê wê çawa be? Kengî em bêjin serokek ji enekesê re yan jî serokatî wê were hilbijartin? Encûmena Niştîmanî Kurdî hatiye hilbijartin, yek ji kar û barê kongir ew e ku hilbijartina encûmenê ew hatiye hilbijartin û civata ku doh pêr çêbû ya ku bi dawîkirina kongirê me bû piştî hilbijartin û rûniştin gelek çêbûn. Ku tiştê ku hazir kirî endamê kongir timamî munaqeşe kirin. Ya berî du roja ew civata talî bû ma karîbû nîzama esasî ya bernamca siyasî, teqrîra siyasî em bi hevdû re bixwênin û têbîn û pêşniyar û tiştê heyî yanî zêdeyî deh saeta em man erêkirinek li ser wa bû. Me yanî me got ev di vî hedî de em ê niha bisekinin, civateke taybet ji bo çêkirina ofîsa û destayê mayî em bi kar bênin. Bi rengekî got her yekî li gor kefeata kesekî ku nemênê ile cih girtî di wa ofîsa de û bi karê xwe re. Belê. Gelek spas ji bo birêz Fêsal Yûsif endamê serok Desteya Serokatiya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê li ser beşdarbûn û zanyariyên te. Spas.